Piştî ku desthilata Tirkiyê di roja duşema derbasbûyî de hejmareke mezin ji welatiyên gundê Memila yê girêdayî navçeya Reco ya Efrînê girtin, ew careke din plan dike hejmareke din ji welatiyan heman gundî bigire. Çekdarên Tirkiyê roja çarşemê di rêya mixtarê gund re ew agahdar kirine ku dê ew çend welatiyan bigire bi tohmeta ku berê têkiliyên wan bi rêveberiya xweser re hebûn û ew wê çaxê derdiketin nobedariyê. Li gor malpera Efrîn Post navên sê kesan ji ewên hatine agahdarkirin hatine naskirin. Ew jî ev in, Menon Mihemed, Ehmed Beko û Tewfîr Beko ne. Jêder tekez kir, ew welatiyên gundê navborî yên berî çend rojan ji aliyê desthilata Tirkiyê û çekdarên girêdayî wê ve hatibûn girtin, piştî ku her yekî ji wan 1500 lêreyên Tirkî fîdaye dan, ew serbest hatine berdan. Desthilata Tirkiyê lîsteyek ji 90 navên welatiyên gundê Memila amade kirine da ku wan bi şêweyeke cuda cuda bigirin, wan neçar bikin û fîdayê ji wan werbigirin. Di bûyereke din de, milîsên Firqeya El Hemzet ên bi ser Tirkiyê ve li gundê Kîmarê yê navçeya Şêrawayê li kolemêrekî navsalî xistin û pezê wî jê standin. Dema ku kolemêrê bi navê Nayif Hesen Farûq di navbera gundê Kîmarê û Meyasê de diçêrand, milîsên çekdar êrîş birin ser wî û bi tundî lê xistin. Çekdaran piştî li welatiyê Kurd xistin, pezê wî yê ji 50 serî mî pêk dihat jê standin û ew ji gundê wî Kîmarê qewitandin gundê Meyasê. Rêxistina Pax a Holendî ji bo aştiyê di derbarê ava Çemê Xabûr de raporek belav kir û tê de fasîleyên çekdar ên girêdayî Tirkiyê tawanbar dike ku ew ava çêm weke çekekê bi kar tînin ji bo ku fişarê li ser herêmên di bin destên Rêveberiyê Xweser a Kurdî de bikin. Di raporê de hat, El Ceyş El Wetenî El Sûrî ya ku fasîleyên girêdayî Tirkiyê di nav wê de cih girtine, bendavan li ser ava Xabûr çêdikin. Ew av di gelek gundan li bakur û rojhilatê Sûriyê re derbas dibe û bi aliyê başûr ve dimeşe ta ku li parêzgeha Dêrezorê tev li çemê Ferêt dibe. Ji sala 2019 de fasîleyên çekdar û milîsên El Ceyş El Wetenî El Sûrî bi alîkariya Tirkiyê dest danîne ser herêmên sînorî li bakur û rojhilatê Sûriyê. Piştî ku wan fasîleyan rêbend li ser çemê sereke ava kirin, xelkê herêmê rastî astengiyan hat, bi taybetî di demsala havînê de zuhabûn çêbû. Rêxistina Pax rapor bi şêweyeke meydanî û bi alîkariya dîmenên ji jûr de ango di rêya Aqmar Sînaiyê re amade kiriye û ev yek wek bikaranîna çeka şer li dijî xelkên herêmê bi nav kir. Li gor raporê, avakirina her sê rêbendên ku ser çêm hatine avakirin bûn sedema zuhabûneke hişk li herêmê. Her wiha ji ber barana kêm jî bandora germê pir bû ango li ba civakên çandiniyê av ji demên berê kêmtir bû û ew civak her demekê bêhtir hewcedarî avê ne. Peksê wêneyên her sê bendavan belav kir ku yekemîn bendav ji wan di 22 diyê Gulana îsal de hatiye avakirin. Dirêjiya çemê Xabûrê 320 kîlometre û ji Bakurê Kurdistanê ve tê. Di parêzgeha Hesekê re derbas dibe ku ew cihê herî girîng ê çandî û xwarinê ji bo Sûriyê bi giştî ye re. Raporê amaje kir ku bi sedema avakirina bendavan bi hezaran malbat ji avê bê par mane, li gor wê ev yek binpêkirineke aşkere ye ji yasaya mirovî ya navdewletî ye. Rêxistinê her wiha got, dibe ku ev yek ji aliyê Fasîle û El Ceyş El Wetenî El Sûrî ve plankirî be, wek awayek ji awayên şer ji bo ku xelkên sivîl birçî bikin an jî bihêlin ji neçarî ew koçber bibin. Rêxistina Paksê di dawiya rapora xwe de civaka navdewletî agahdar kir ku fişarê li Tirkiyê bikin da misogeriyê bide ji bo ku hemû kesên sivîl karibin bigihin ava Xabûrê. Duh Pêncşemê, bi boneya dehemîn salvegera aşkerebûna Rêxistina Sosyalîstên Niştimanî yên di bin erdê de ku rêxistineke terorîst e û endamên wê Naziyên nû ne, xwepêşandanek li paytexta Almanyayê li Berlînê bi rê ve çû û derdora 2000 kes tê de beşdar bûn. Piraniya xwepêşanderan di dema ku baran dibariya cilên reş li xwe kirin, dirûşm û lefîte li dijî rêxistina tundrew hildan, polîs jî li cihê xwepêşandanê beşdar bûn. Rêxistina Naziyên nû siza kiribûn û bi kêmayî siza 10 kes kuştibûn. Piraniya ew kesên bûnî qurbanî Kurd, Yûnanî û Tirk bûn. Rêxistinê her wiha du teqîn û dizîn jî kiribûn. Endamên rêxistinê pere ji bangekê dizîbûn û piştî ku ew hatin aşkerekirin du endamên wê di sala 2011 an de xwe kuştin û endama sêyem a bi navê Beate Zschäpe ku dijberên rastrawên tundrew nasnavê Bûka Naziyan lê kiribûn ji ber ku hejmarek ji dizîn û kuştinan bi mebesta nijadperestiyê kiribûn û dadgehê hukm heta hetayê dane wê. Duh Pêncşemê li sahila başûrê Îtalyayê li Canella belema ku hejmarek ji koçberan rakiribû ji ber ba û bahozê rê winda kir. Hêzên hawarçûnê û aliyên pispor di derengiya şevê de agahdar bûn ku belemê rê winda kiriye lê ji ber ba û bahozê wan di cara pêşî de nikarîbûn koçberan rizgar bikin. Hêzên hawarçûnê û desthilatê careke din hewl dan, belema koçberan bi gemiya xwe ve girêdan û bi vê şêweyê wan karîbû hejmareke koçber ji 75 kesan pêk dihat rizgar bikin.